Di 20 mehê de jixwe ew jî wek em bêjin wek ragihandin hat ragihandin ku û em bêjin ev nîqatê ku hatine hazirkirin ji bona ku li kû dera hanê ku pirsgirêkek derkeve ya jî rewşek awarte derkeve. Rast rast rastin em bêjin ew kesanê me ê ku hatine hazirkirin wek em bêjin mesela nîqatê îtfaê em jêr dibêjin rast rast tedexil bikin ku em bêjin ew pirsgirêka hanê ya jî em bêjin ew rewşa awarte ku bêtir firehtir nebe. Ji xwe wek bajarê Dirbêsiyê jî em jî me cîh xwe li vê dera hanê di ji xwe me girt. Gelek em bêjin gav me avêtin him em bêjin nîqatê xwe meselen di bajarê Dirbêsiyê de him jî em bêjin çi ku hidûdê we yê îdarî yanî wek gotibêjê nîqatê xwe me dan hazirkirin em bêjin her navbera a nuqte û nuqtake xal û xalekê wek gotibêjê 10 kîlometr 15 kîlometr ku karibin meselen li kû dera hanê rewşek ku were derxistin her du cî jî ku karibin bi hev re alîkar bin ji xwe wek Nîqatê ku me dan diyarkirin jî ji xwe bi civaka xwe jî rê li ser rûpelê xwe jî me dan diyarkirin. Him jî em bêjin hejmara wan ya telîfonê jî ji bona ku her kes ku karibe kîjan rewş ku derkeve rast rast karibin têkiliyê xwe bi wan kesan re bikin ku karibin em bêjin ew îtfaiyeyê me rast rast tedexil bikin. Em bêjin bi xwe yek di bajarê Dirbêsiyê yek jê bi xwe de yî yek jê jî li belda me ya a Çikê a Qêrawan e belediya me ya wê derê yî yek jê jî li belediya me ya Xasê li wê dere hanê ser wê xetê yî. Û yek jî sêgir, yek jî li mefreqa a Zînarê, ji xew jî ser riya a Duwelî li wê dera hanê yê. Li cima dinê qatê dinê henê jî ew jî meclisa a Tilkermê yek jî Emer Zobaşê yek jî bi xwe di belda a Tilkermê bi xwe de yê jî. Ji bo ve jî wek me hin hesabnî dinê jî kirin. Me got hey bê got dibijî yan rewşnî bêtir xerab jî derkevin got em bêjin ê me tenê têrê nekên ya jî li aliyekî derkev heta ku em bêjin erebê me ya girkujê meselen heta ku bigênê me hin tensîqnî me bi bajarnî ê hawîrdora xwe jî ji xwe me çêkirin em bêjin wek Bajarê me yê Zirgan, Til Temir, Amûd heta vana jî ji xwe wek hevserokê hevbeş ê Şaredariya Êdirbêsiyê jî tensîqek heta vê asta hanê jî bi rêveberiyê beşê ê şaredariyê me yê bajarê din ê jî tedî dan çêkirin. Him grûbnî ê WhatsAppê jî çêbûn. Tê hundirê wê grûba hanê de ne tenê em bêjin meselen kesnê ku ser van erebê agir kujê tenê em bêjin hevserokê şaredariyê ew kesana jî him jî wek ragihandin jî ew jî tê de hazir bin.